Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan ne. Temaşevanê Xanî TV dema we xweş be, hêvîdar im rewşa we baş be. Di hefteya derbasbûyî de min hewl da ku ez li ser jiyana qehremanekî Kurda Têkoşerekî gewre ku bû qurbaniyên helwesta xwe, bû qurbaniyê terora pkk, yek ji damezrînerê pkk bû û bû yek ji qurbaniyên vê rêxistina hanê. Mihemed Cahit Şener dîroka wî, jiyana wî bi kurtî bijî hinek jê xist bin ronahiyê û min kir milkê raya giştî. Di vê yanî di wê xelekê de me hewl da bi çekî dengê wî jî ez bînim pêşberî we û dengê wî jî guhdar bikin ku dengê Mihemed Cahit Şener ji dinyayê qut nebe her tim wê Li dinyayê bi her tim wê banga serxwebûn û azadiyê bêje li hemberî dewleta Tirk, rejîma Tirk a faşist, rejîma 12 Eylûlê ku xwe diguhere, xwe nû dike ku rejîma Tayyîp Erdogan jî berdewamiya darbeya 12 Eylûlê ye heta niha yanî ew helwest e, ew nerîn e, piçek guhertin hatine kirin lê Naverok ew naverok li hemberî doza Kurd li hemberî mafê Kurd. Pkk deynin alîkî lê Kurd wekî netewe, Kurd wekî nasname, Kurd wekî hebûn û maf helwesta rejîma AKP kêm zêde berdewamiya helwesta darbeya 12 Eylûlê yê. Dengê Mihemed Cahit Şener, dengê dayika wî Salîhe Şener, jina Kurd a qehreman a têkoşer ku helwesta wê li hemberî rejîma Tirk eşkere bû, li hemberî pkk jî eşkere bû, Kurd Me piçekî anî pêşberî we ku hûn li dengê dayika Salîhe jî guhdar bikin. Li dengê Mihemed Cahit Şener û dengê dayika wî a ku wî xwedî kir, wî mezin kir û wî diyarî karwanên serxwebûn û azadiya Kurdistanê kir. Ew xelek piçekî wilo bû mijara gengeşe û şopandinê him ji aliyê PKK him ji aliyê yanî kesên ku ji PKK qut bûyî û rexne li PKK dikin niha. Min di hundirê wê vîdeoyê jî di hundirê wê xelekê jî de rexne li her du aliya kiriye. Ev kesên ku di demekî de beşek ji PKK bûn û niha li dervayî PKK ne. Dema ku di hundirê PKK de bûn helwesta wan li hemberî Mihemed Cahit Şener eger di konferansê zindaniya ê PKK ku di meha Tebaxê de di 91 de li dar ket, eger tevlîbûna wanî wî konferansê hanê û tevlîbûna antî propagandeya li dijî Mihemed Cahit Şener û helwesta wî û qutbûyîna wî ji PKK ew kesên han di wê qonaxê de di wê demê de tevlî PKK bûn. Ocalanîst bûn, hevalê PKK bûn û lê niha li dervayê PKK ne. Hinek ji wan van rexneyan qebûl kirin. Hinek jî yanî bi dilgiranî nêzîkî meselê bûn û hinek jî hevaltiya Facebookê jî birîn yanî hevalê min î Facebookê bûn xem nake bi kêfa xwe yanî bi kêfa xwe ne lê hinek kes hene yanî PKK jî û dewleta Tirk jî û evê ku berê apoçî bûn. Yanî dijatiya wanî li hemberî Mihemed Cahit Şener dijatiya li hemberî dîrokê ye. Wilo hewldanên wanî piçekî berovajîkirina rastiya yan jî raya giştî yanî li gel wilo paralel li gel nerîna PKK kêm zêde piçekî Mihemed Cahit Şener were kêmkirin, were biçûkkirin. Ev hewldan hene ez dibim qey raya giştî ya Kurd bê mesela hanê agahdar. Ez berê ne agahdar bûm, ne yanî hayê min ji vê mesela hanê tune bû, lê niha ez piçekî agahdar im. Xem nake yanî. Kî dike yanî wekî Kurda gotî yanî mero çê bike mero xwe dike, mero xerab jî dike mero xwe dike. Ev mesele li cem me yanî hatiye qedandin. Ez tê digêjim yanî acisiya insana, acisiya mirova eger rêxistin kirî bin koleyên Apo bin, koleyên PKK bin, apoîst bin, apoçî bin yanî yan jî li dervayê vê vî xirecira hanê bin jî lê ew jehriya PKK hîna di gewdê wan de hîna di mejiyê wan de ye. Ev jî ji min re êdî hêdî hêdî berê ne zelal bû niha eşkere dibe. A mebesta min ku yanî rêxistina PKK'yê ku çawa dîrokê reş dike û dema ez rexne li PKK jî dikim ez rexne li MÎTê dikim ji ber ku êdî li cem me ew qenaet çêbûye ku PKK kartek û alavekî ji alavê MÎTê ye. Berê me nedizanî vê mesela anî roj bi roj ji mir ne ku MÎT ne ku dewleta Tirk tekez dike na PKK tekez dike. Bi siyaseta xwe, bi polîtîkeya xwe, bi nêzîkatiya nêzîkatiya xwe ji bo doza Kurd û Kurdistanê kesên ku berê endamê wî bûn û jê qut bûne, kesên ku dixwazin PKK vegerînin PKK a ku ji bo wê heqwase ciwanên Kurda tevlî vê rêxistina hanê bûn. Doza Kurd û Kurdistanê, doza azadiyê, doza serxwebûnê ne çîrok û çîrvanokê vê dawiyê derketî Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk. Kesek ji demokrasiyê aciz tune lê demokrasiya ku Kurdistanekî serbixwe û azad qebûl bike, demokrasiya ku nasnameya Kurd neteweya Kurd qebûl bike wekî netewe, wekî dewlet, wekî hebûn ew demokrasiya hanê ser sera û ser çava. Lê ev demokrasiya ku Kurda bihelîne û Kurda bike dijminê mafê çarenûsê dijminê dewleta netewî ya Kurda ew demokrasî pişaftin e, asîmîlasyon e, helandin e, yek ji armanc û kiryarên MÎTê ye. Kî dibe bela bibe. Kî ji xwe layîqî xwe dibe yanî bike bibe alavê vê vê polîtîkeya hanê xem nake. Bes ez Wekî kes, wekî nivîskar ez li ser xwe qebûl nakim. Heta ji min bê ez ê rexne li vê demokrasiya sexte bikim. Yanî demokrasiya pişaftin û asîmîlasyonê ku niha serkêşê wê pkk û hin kesên ku ji pkk jî qut bûne lê eynî me jî, eynî jehrî, eynî nêzîkatî hîna mesela berdewam dike. Di vê xelekê de ez ê pir neaxivim. Di vê xelekê de ez ê hewl bidim careke din dayika Salîhe ji we re bêje. Bere çîroka berxwedana zindana Amedê ji we re eşkere bike, nêzîkatiya wê, danûstendinê wê, çîroka wê û girtina zindaniya Mazlûm, Kemal, Xeyrî û kurê wê Mihemed Cahit Şener wê dîroka hanê dîroka salên 81ê 82 83 ji we re eşkere bike bîne pêşberî we digel we biaxive. Di vê axaftina hanê de Bersiva Salîhe Şener ji bo dewleta Tirk, bersiva Salîhe Şener ji bo Apo eşkere dibe. Her wiha rexne û bangê Salîhe Şener ji bo Mizafer Ayata, Riza Altun, Mistefa Qereso. Mistefa Qereso eger li vî dengê han guhdar bike, divê biçekî li ber xwe bikeve û ferî bike. Ji bo aqîbet. Ji bo yanî dawiya Mistefa Qereso, Riza Altun, Muzaffer Ayata ne bi a Elî Heyder Qeytan. Elî Heyder Qeytan ku di dawiya emrê xwe de dîn bû û wî xistin zindanê û dawî bi biryara Duran Kalkan, Murat Karayılan û Cemîl Bayik sereke biryara Cemîl Bayik Elî Heyder Qeytan hat kuştin. Ji bo Mistefa Qereso di hundirê pkk de nebe Elî Heyder Qeytanê de dua. Dawiya emrê xwe ew jî dîn nebe yanî û neyê kuştin dibê li Salîhe Şener guhdar bike. Muzaffer Ayata dibê li Salîhe Şener guhdar bike ji bo ku dawiya jiyana wî nebe wek Elî Heyder Qeytan. Kî jî ma yanî Riza Altun jî bi vî rengî, Murat Karailan jî bi vî rengî ji xwe Duran Kalkan û Cemîl Bayik ne di hesab de ne. Lê ev dengê ku ez ê niha di vê vîdeoyê de pêşkêş bikim dibê ev ê ku niha di nava PKK'ê de ne, di nava HDP'ê jî de ne dibê lê guhdar bikin û binerin bê jinekî Kurd di 93ya di 94a de bi cesaret, bi qehremanî, bi çirengî bersiva PKK'ê dide û bi çirengî bersiva dewleta Tirk da di salên cehneme, di salên di herî dijwar de di dîroka Kurd û Kurdistan û Tirkiyê di salê 81ê, 82a xwedî ev jina hanê xwedî helwestekî çawa bû di 93ya û 4a de ev jina hanê li hemberî PKK û li hemberî Apo xwedî helwestekî bi çirengî bû. Li dengê Salîhe Şener guhdar bikin, dengê jinekî Kurd, qehremanekî Kurd, ev baskê jina ku di nava PKK'ê de heta niha Sakîne Pîr û Besê Hozat û evê din dibê li vî dengê han guhdar bikin, çekî li xwe vegerin û çekî ji Salîhe Şener fedî bikin û rêzê bigirin. Li dengê qehremana Kurd, jina Kurd, dayika Kurd Salîhe Şener em ê guhdar bikin û piştre dîsa vegerin. Wez pîleke kim ez ê xwe bi qurbana va şorişgera bikim. Evdile Ocala bûna ew lêdan lê ketana wê ji Milkît Yildirim ji Şahîn Dûzmen xerabtir wê weke ristikê tab derziyê vekira. Bira hişê xwe bide serê xwe tarîqê min hinda nabin. Qey esil ew înkar bike. Heta banda min neçû ji Evdile Ocala re Evdile Ocala Hetanî ku kurê min ji apociyan neqetiyabû jî kî diçû banda min ramî war dida digot ha ev pîrekeke bîra dinyayê dibe wiha dibêje wiha dibêje. Piştî kurê min ji wê qetiya û pîslika wî dî, bêşerefiya wî dî got qetila kesî binêre ji bala Bedirxana serpêdana Kurdistanê ew ku bû qetila pîreka û zarokan nekirin. Mala Eliyê Ûnis ewka Kurdistanê kirin. Qetila pîreka û zarokan nekirin. Mala Cemîlê Seyda bû ne ya pîreka û zarokan nekirin. Ya Seyd Xan bû, ya Seyd Rizo bû, ew ya Şêx Seîd bû, kes ya Berzanî bû, kesî Mistefa Berzanî bû, kesî di dinyayê de qetila pîrek û zaroka bênamûsiya wiha nekiriye. Ev bêşerefî, ev bênamûsî ya Evdila Ocalan. Kûçik naçine pîreka. Ev leka qirêj li pkk da, li şorisê da, li şorişê û li pkk da temam ji qetila pîreka û zaroka bû. Ha koy qoricî, ez jî bi ewka koy qoricîya el ewka wa me. Gava koy qoricî bûne koy qoricî bira ewil çi kerratî dixwarin, gere li ser birayê xwe yî kurmanc nebûna koy qoricî. Mademî bûne koy qoricî derdiketin. Bira gazî wa kirana, qirtik têxistana stiyê wa wa bikuştana, hema pîrekê wa û zarokê wa ew kesî zêdey dewleta Tirko fermana fila rakir, pîrek û zarok kuştin, Evdile Ocala fermana Kurda rakir, pîrek û zarok kuştin. Wekî dinê kesî di va qasê ku dawa şorişê û Kurdistanê kirine, neva dibêjim kesî qetila pîreka û zaroka nekiriye, ji Evdile Ocala pê ve û ji dewleta Tirk pê ve. Ewa yê Ermeniya qelal bi Kurd bi Kurd pîrekê we û zarokê we û Evdila Ocala jî yê Kurda qelandin. Ev ekirin. Bes Salîhe Şener ez sualeka min dî ji te re heye ji bo çi mesela berxwedanek tu didî? Berxwedanek berxwedana te jî yê kurê te jî û yê weke hevalê kurê te Mezlûm Dogan û Heyrî Durmûş û Kemal Pîr li dinyayê her derî bela bû. Ew berxwedan ji bo çi Abdullah Öcalan wî berxwedanî hinda dike û zimanê xwe pîs dirêjî wî berxwedana Diyarbekir dike. Eceb xwe de bi xwe de wî karakterê û wî ehlaqa şoreşgeriyê nabîne, ecizîya wî ye ji zimanê xwe dirêjî şoreşgeran. Ocalan ne ji ewka şorişgeriyê ketiye ku ji ewka şorişgeriyê biketana binêre heta bi jina wî terka wî da. Lê da ewkê exlaqê wê wî hilnanî, got qetla zarok û pîreka dike, got qadrowa ji hev re dike neyar, digihîje wî dibê binê filan kes mîta ha, haya we digihîje wî nê din dibê binê ê dinê mîta ha, temamê qadrowa ji hev re dike neyar û piştî wî nakê kesî jî vêga binê re mala Ehmed Tirk bi perça zad ji şorişê re ji feqîrê şorişê re diçandin. Feqîrê pkk re, girtiyê hepsa re diçandin, bîçer dikirin, didane wa ê weka Ehmed Tirk wa kire mît. Kesek nemaye ku dev navêtiyê, xwe tenê paqij derdixe û xwe tenê ewk dike, di weke xûna şehîda kevçiya dixo û temamê perê Kurdistanê şorişê wê bicivînin bibin bidinê wê bidine bibe bide Hafiz Eshed, Cemîl Eshed. Û xwe ewk bike û xwe mezin dike va va xelka tev dike mît. Ê nikar bi devê wî nabine mît. Tarîqê wa hene. Binê ev tarîq hin danabin. Di hikûmatê de hin danabin, li ba alemê hin danabin. Gava ku em tevlî Mievdila Ocala bûn digot yek jê heye şorij van Salîha ye. Îca vê ga ku em jê qetiyane wê dev bavêje me wê bê Salîha heft kirasên xwe kirin. Ji Salîha pê ve kî şêra şewatê deranî ku xwe şewitand? Ne pêşî min se ew ka şewatê deranî. Îca min heft kiras jî wele ji xwe min xwe nekiriye lê bê şeref wekî ku min heft kiras li xwe kirin min şerefa şorişê bilind kir min hikûmata tirko protesto kir. Ka dêla diya wî çi kir? Ka dêla diya wî çi kir? Salîha Şener em bên ser berxwedana Diyarbekir tu zanî wek zanî. Berxwedana Diyarbekir de Mezlûm Dogan tarîxeke mezin nivîsande. Tu karî ser olaya Mezlûm Dogan qala olaya Mezlûm Dogan kirî bikî? Tu karî biçek wa tarîxa ji me re ronî bikî? Vêga qala wî tarîxa Mezlûm Dogan sala di sala Sala 1982 de Mezlûm Dogan Esed Oktayî li Hicra geriya. Got Mezlûm got îro çi roj e şeva Newrozê bû got Esedo çavê xwe veke got îşev şeva gêce Newrozê ye. Got de rabe Newrozê ew ki bike got Esedo got ez son dixwim bi şerefa Kurdistanê got ez ê Newrozê îro bi canê xwe bikim pîrozê. Mezlûm Dogan saet bû heftê êvarê mûm vê xistin xistine pacê betanî şewitandin li hepsê û saloxanê Kurdistanê avêt heta saet bû di doyê şevê. Ji di doyê şevê Mezlûm Dogan Hikûmeta faşîst, dewleta faşîst Mezlûm Dogan birine banyoyê bi qerewat wî xeniqandin wî birin saet li diduwa avêtine censê birine xestexana eskeriyê. Birine xestexana eskeriyê ji xestexana eskeriyê saet li çarê sibê birin xesta sîxorta avêtin bûj dolabiyê. Avêtin bû Zolabiyê bû roja înê em çûne Gorişmê em temam di sirayê de ne onbaşî nav xwendin ewil navê Mezlûm Dogan jî xwendin vê paşiyê kaxetek ji îdarê hat ji onbaşî re min dî got me teva deh da got git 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 me temama deh dan me dîsa ew kirin vê paşiyê me xistine sirayê Gotine bavê Mezlûm Dogan û diya wî got here Mezlûm Dogan ne li hepsê ye here qol ordiyê. Ê ê ku me fehm min fehm kir ku Mezlûm Dogan şehîd kirine. Dîsa min gote miletê ber hepsê. Min got binêrin em ê rabin, em ê em gorişme nabin, em jî em ê li pey bavê wî û diya wî em ê herine qol ordiyê, em ê qol ordiyê bi serê xwe ve hilînin, em ê bên em ê li ser şehîdê xwe bikin. Yekî newêrbûn, nelibtîn, temama berda erdê kesekî ranebû. Ê min dîsa ez gorişme nebûm. Ez û Rehîme Şahîne piştî û Siltan ya Eslan em her sê gorişme nebûn. Me got piştî Mezlûm Dogan em gorişme nabin. Bû serê sibê ez çûme ba diya wî û bavê wî min got binêre xweka kebîre min got vêga Mezlûm Dogan ne ê ku bi vê rezîliyê ji xestê hûn derxin bibin. Min qirar û qesemê Xwedê li canê min şikestibe ez ê li pêşiya mezlûm derxim beyreqa Kurdistanê. Ez qîmam nayê hûn bi vê rezîliyê derxin bavê wî û diya wî xwe avêtine min heta xwa wî Asya jî hûr bû. Xwe avêtine min got em rica dikin yek bi me biye bira nebe di do û sisiya tu vêga tu beyreqê li pêşiya mezlûm derxî tu jî tê tê herî wê Memed Şener jî di hepsê de bikujin. Min got bira min jî bikujin, bira Memed Şener jî bikujin, piştî ku Mezlûm Dogan here bira me jî bikujin. Ewana kê neştin. Neştin ku em derx meqsed çardara wî birin. Îca hate ser olaya Kemal Pîr sala 1086 de 14 Temûzê Kemal Pîr, Xêrî Durmîş, Akif Yilmaz, Elî Çîçek. Di gerewê de ew jî xwarin nexwarin 50 rojî di gerewê de şehîd ketin wa avêtin Bodromê wa avêtin Bodromê cihab hat got wele evana şehîd ketine. Kî kî wê hingê şehîd ketibû? Akif Yilmaz, Xêrî Durmîş, Kemal Pîr, Elî Çîçek her çar. Û piştî we avêtibûn Bodromê çi bû? Mise avêtine Bodromê wanakê Rabû bavê Kemal Pîr hat li daîra Huseyn Ebûqat got Salîha min got ha got Kemal wana şehîd ketine hema Kemal beriya xêrî di roja şehîd ket. Huseyn kîjan Huseyn Ewqat Huseyn Yildirim Huseyn Yildirim bavê Kemal jî kesek jî nikaribûn bi ser keve min û Huseyn Yildirim em çûn. Me çardara wanakê ji binê Bodromê me deraniye ji xesta eskeriyê ji Bodroma xesta eskeriyê me deraniye û wanakê çardara ê xwe birine dîsa min kir nekir milet bi min re çok neçikan ku hema em dengekî li ser wa bilîlînin bi min re çok neçikandin rabû di pey wî de Memed Şener, Bedrî Qewaq, Mistefa Qeresu, Mizefer Ayata, Celaledîn Delîlbaş, Riza Altun, Evanakê ew îcar li xestexanê bêhal bûn, bêmical bûn. Ceha bi hikûmatê hatene pey me got werin xwe bavêne zarokê xwe bira xwarinê bixwin. Ê derdê min ne xwarin bû yanî ku ez herim halê wa bibînim. Em rabûn hinek çûn xwe avêtine Wanakê, zarokê Wanakê Feysel Dolancî fitilî û Kazim Ateş jî fitilî fitirî. Vanê dina man, vanê dina man rabû ez çûm ba wan ez çûm ku ez herim dîlekçiya xwe yas kim. Sawcî weke gura hate min got gava zariyê we diketine vê yekê hûn çima nedihatin we dîlekçî ya zîne dikirin. Min got zarokê me tiştek nekirine. Min got welatê şerqê di ber zilm û zorê de bû. Min got fabrîqe lê tune bû. Min got hêsîr bûn, evdal bûn, zarokê me dawa welatê xwe kirine, dawa heqê şorişê kirine. Bû bû, nebû nebû. Hûn wanakê bi îsanetî ya şemîş bikin, ne bi îşkencê ya şemîş bikin. Min got zarokê me jî dawa vê yekê kirine. Min got vêga tu kulorek datilî bikirî û tu bidî destê kurê xwe û tu kurê te îca ca tu bi paşiyê kulora datiliyê kurê xwe ji destê wî derxî tu piçikekî têxî destê wî. Kurê te yê piyê xwe li erdê xe li erdê xe bê ka îzne datiliyan bide min. Ê ême jî hemû tiştê hikûmata Tirk ji kîsî me ye. Komira wî ji kîsî me ye. Asfalta wî ji kîsî me ye. Bilincê wî ji kîsî me ye. Titûna wî ji kîsî me ye. Zebzê wî ji kîsî me ye. Îca hikûmatê ji destê me deraniye, mecbûr in gêncê me jî rabin lê ew dikin dibê em dawa hiqûqê xwe dikin. Midî sawcî got. Têze gote ev aqil ji kî girt? Min got sawcî bê min aqil ji ê weke te girt ku tê tu bi dîn dersê gihayî vê hiqûqê, tu çûyî ser hiqûqê, tu li hiqûqê dinêrî zarokê me dawa ewkê xwe kirin. Dem got ku lora datgehê têxe destê kurê xwe û ji destê kurê xwe wê ku lorê derxe û piçikekî têxe destê kurê te yê te bi kevira reş bike bê ka datgehê em tewî. Ê ê me jî temam ez ji kîsî me ye zarokê me jî mezin bûn, mekteb xwendin, bi fehm bûn, bi aqil bûn. Ewa jî dawa welatê xwe kir. Min sawcî dîlekçiya min yaz kir, ez çûme qol ordiyê, a sûbayiyê qol ordiyê min got tu jî yaz ke, ewî sîle got rih li dev û pozê min da, xûnê li pozê min da avêt. Min tif kirê, min jî çêr pê kirin. Vê paşê ji bêlû qumandariyê qol ordiyê re têlefûn kir, got va diya Memed Şener dîlekçî tîne dibê yaz ke ez herim xestexaneyê ba kurê xwe. Ez û diya Mistefa Qeresû, bavê Mistefa Qeresû bi hev re bûn. Ewî nakê wele îca got wû yaske wî jî yas kir sabûn dam got were çe'rka xwe bişom got qet tehyen ez çe'rkê naşom got de hem qol ordî bila qol ordî wî qurt oxlî em çûne qurt oxlî bîn başiye qurt oxlî got ne no min got çiye got kî wiha ew kir min got wel min da got kî li te da min got a sûbayiyê qol ordiyê li min da. Wisa tirş bû, anî cîb anî goşte lê siwarê here, ez amil nebûm. Min got hikûmet e, dewlet e, ew ki jê re tune, bext jê re tune. Min got belkî min bibe bi derekê de. Min got na hema tu dîlekçiya min îmze ke ez ê peya herim. Ez cîba de xira dibim. Dîlekçiya min îmze kir, ez lê dam çûm ku Mistefa Qeresû, Memed Şener, Bedlî Qewaq, bêmicalên û Sirûma jî nahêlin têxine milê wan. Zerên weke şimane li ser ewkê ne. Bînbaşiyê eskeriyê anî hinek qedehek şîr firtika nanê firnê anî da min got bide Memed Şener min got ez nadimê. Çima tu nadiyê min got nadimê min got kurê min helbet ji bo tiştekê xwe xistiye vî halê ez çawa bidimê. Min got hûn vê îşkenceyê hûn goştê mişka didine wa hûn miqarnê tirsîlkirî didine wa hûn wanakê dixine îşkence hûn li wa dixin hûn dirana ji devê wa radikin min got helbet xwe ji bo tiştekê xistine vî halî. Ez ê çawa bêjim bifikirin û ew bixwin. Min dî carekê yekî dinê got ez ê nakê ji kurê xwe xerabtir e got we vê aniye ser war çê. Ez rabûm çûme ba Mistefa Qeresû jî min got eferim maşallah ji bex ji ewka şorişê re şabaş min di nava xestê de min lîlan. Min got şabaş ji xelkê şorişê re şabaş vê şerefa we re min girtin birin min dî got qumtanekî dinê min dî got çima te destê xwe da ber devê xwe te got tû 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 min got hingî kêfa min ji şerefa wan re hat got kî hat digirî bi ser zariyê xwe de te ji wan re kire tûketûk min got kêfa min ji şerefa wan re hat min ew kir got ha got çima tu nabêjî got ez sîleh didime dest. Ê serê heşene herê dom bikirî. Erê min got çima? Got te çima kire tûketûk? Min got min kêfa min şerefa wa re hat, min ji wa re lîlan. Got ha çima tu nabêjî ku ez sîleh didime destê wa bêm girr wa teremîş dikim. Min got tu çima teyara tu li ser wa tu bê xirr tu wa bimba û wa dişewitînî di binê mixara de û di binê ewka de. Ez şerefa wa bilind e kêfa min ji wa re hat min lîlan. Dîsa min girtin birin qereqol emniyetê. Min birine qereqol emniyetê got Salîha Şener min got çiye got va te pisûla biriye Adiyema. Min got na min înkar kir. Min got na min pisûla nebiriye Adiyema. Got belê te pisûla daye yekî navê wî Newroz e te birine Adiyema. Min got ka here wî bîne hefa min. Ha got zanî ku hatiye kuştin tu dibê ka wî bîne hefa min. Min got qet tehyen min pisûla nebiriye adîye me. Hûn îtirafya li min dikin. Rabû emniyeta mirî li wê derê jî sê çar pehîn li min dan û yanî ma avête hicrê. Rojeke heta êvarê di hicrê de mam. Roja jî serê sibê saet li niha min birine sawcîlixê mehkemê. Min birine mehkemê. Mehkemê gote min got gere te herî kurê, te herî emniyetê la ew Polîs îmze kin tu hê herî ciya. Min got herê herê ka tu bibire ez ê herim ciya. Wî ez ê herime emniyetê. Wala ez rabûm min berdan. Min berdan wa eybe eybe diçime emniyetê. Wala îdî vaye Heyder Geçilmez û ew ko Nîzamedîn Taş salekê li nav mala min man. Mala min. Ramî qîza xwe nedida, qîza min mala xwe Ramî min nedida. Eskerî demir û sê çar hebave li mala qîzan bûn û herdu jî li mala min bûn. Welle min min weke ew ke ewa heqê min xwariye ez heqê wan naxwim. Wellahî min tûle sor dikir. Kî heqê te xwariye qal? Heyder Gêçilmez heqê min xwariye lê bi zilm û zora Apo nekuyaniye. Ku vanê ku heqê min xwarine teva Apo wa kom kiriye sîlih xistiye destê eskerê xwe gotiye gere hûn va îfada li ser Memed Şener û li ser Salîha Şener bidin. Ku hûn nedin em ê we bikujin. Ew jî got ku em nedin wê me bikuje wê ev tarîq hin rabirin wê Apo paxij derê. Awa ev yazî ser me deranî ev îfade li ser me da. Her tena temam jî zanin ku em çi ne, xelkê hepsê jî zane em çi ne, ê Sûrî jî zane em çi ne û ê temamê dor û terefa zane em çi ne. Û tarîqê me hin ranabin di dinyayê de ne esil Evdile Ocala bêje. Evdil. Çima ji bo çi alim an jî wek Mistefa Qeresu çerka bênamûstiyê ser xwe dikişînin? Ê Mistefa Qeresu jî cilka bênamûstiyê kişandiye serê xwe. Ji bo xatirê ew jî dibê bira emekê ku min dîtiye heqa binê redhebsa Diyarbekir de ez nikarim heqê wî bixwim. Yê zehf zilm û zor bihat û zehf lêdan lê ket piştî Mezlûm Dogan û Kemal Pîr li Mistefa Qeresû ket. Di pey Mistefa Qeresû de Memed Şener bû. Di pey Memed Şener de Farûq Altûn bû. Di pey Farûq Altûn de hê Riza bû, hê Yilmaz Uzun bû û hê Mizefer Ayata bû, Sakîne Polat bû wêga temamê hepsa Diyarbekir îşkence xwariye. Yê ku rezîl û bênamûs derket Feysel Dolancî derket û Silhedîn Efe derket û Hesen Xerîb derket, Xelef Çarpan derket, Hesen Hiseyn Qereqûş derket û êdî rabû em temam ew ku bûn di wê emsayê de Memed Şener gote min got çend hepîrek bicivîne herine Enqerê, meclisa Enqerê bira vê îşkenceyê lînin. Ez rabûm bi nava milet ketim, min got keçê heydê em herine Enqerê, em ku avekê ji zarokê xwe re zelal bikin em herine Enqerê. Got em newêrin bên. Jina Necmedîn Biyûqeyar jî wexta Necmedîn Biyûqeyar şehîd ket, got Salîha min got ha got va dewletê şandiye pey min, Wê saeta Necmedîn û êlekê wî bidine min, ez zanim wê bê serê te sax be. Ez ne bi ziran weke te ewk nabim. Bi min re were gava got serê te sax be, sê denga bilîlîne bê bira serê hevalê serê çiya û ê binê zindiyana sax be. Wele min egal da min, min jî ku wisa gotin em newêrin, min jî got re beno werin wê gava min her niha bigo hakimê Yargutayê va ev egal ji min şandiye, gava min her wê ji we bidine we egala bidine we jî. Axirê min çend pîrek Rebîa me tam boxan, Xêriya Qewa û Leylo Zane û Diyar Riza Altûn ji Enqerê ew jî giha me û ez bûm, Rehîme bû, Saadet Baxçeçî bû, dîsa Siltan a wî Siltan Aslan bû, Ferîde Qilîç bû, Sakîne Arat jî hinga bi me re hat. Hinga Cemal Arat ew jî kor bûbû, kerr bûbû, got dayê min lê xwe bide diya min lê bi diya Memed Şener. Got diya Memed Şener bi tirkî nizane, tu jê re bibe tecirman û bira ew jî ji hû heta mû îşkenca hepsê bêje, tu jî jê re bibe tecirman. Wela got nagihîjîm jî lê got ez bimirim vanê hepsê tev kurê te ne. Sakîne Arat jî bi me re hat, em çûne. Em çûne temamê meclisan geriyan, em çûne ba Tirxuto jî, ew ku tenê neşt kenarev nev neşt em hevne balê. Em geriyan li hawî dorê koçika wînakê her aliyekî çar heb polîs û qumsêrek li ber bû ne em çûn devê deriyê xa nikoşkê min got got dostyayê we ka bidine min em ê têxine nav dîlekçiyê bimne balê. Min got bêje kenarevner bû min di xew de dîtiye gere ez û wî bi hev re qorişmîş bibin. Çûn gotinê got me Salîha Şener bi tirkî nizane ez jî bi kurmancî nizanim. Min got tecirman hene di nava min û wî de xeber bidin. Ew wî neşte me re balê. Neşt kir nekir neşt lê em çûne ba Turgut Ozel û em çûne ba Necdet Calp, em çûne ba Erdar Inûnî. Em çûne ba Nûrî de Nûredîn Dîlek, Nûredîn Yilmaz, Ahmet Tirk bû, Fuat Atalay bû, Mehmet Qehreman bû û Welî Yildirim bû. Em li ba temama em geriyan. Me dîlekçiyê xwe dane wana kê me got ew ku bikin û hal û hewalê îşkenca hepsê ev e, ev e, ev e. Em ji ba wa derketin, me taksî girt em çûne îca Konsolosa Avrupa. Ez dîsa min temam ji wa re gotiye û Sakîne jî bûye tercirmanê min ew Rehîme. Ewa jî ji Konsolosa Avrupa re gotiye got me îşkenca hepsê li temamê Avrupa me belav kir. Em lê dan hatine malê. Na îca gotin got wela Cemal Arat şehîd ketiye. Got şehîd ketiye em di meclisa Necdet Car de bûn. Ba hêseka Kurdistanê Milanî ewka ku şorişê li nava min da ez û diya Elî Qilîç, Fedîle Qilîç. Em rabûn û me saloxan wê ewkê me ne got ne polîsê ne miletwekîlî ne ne eskerê cemta û me saloxan avêt. Weke ferzê li me çêbû, Qadir Narîn û Necdet Car raştine milê min, min birin deriyekî dinê, got têze, min got ha, got me me got Cemal Arat çî te ye? Min got Cemal Arat hevalê kurê min e, qeweta pişta wî ye û mokê çokê wî ne. Min got ew jî kurê min e. Ê got têze, got tu kurd ey tu va saloxana davêjî. Min got na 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 piştî va şeyda min got bira ez vêga weke Deniz Geçmiş wana bira min bixeniqînin. Min ev jî di meclisê de gotiye va şadê min hene. Bira kesek nikare heqê min înkar bike. Ji Evdile Ocala pê ve ew jî wê pîsilka xwe bi çi hinda bike? Ew heqê min hinda bike. Kesek jî ne di xelkê Kurdistanê de ne di ê hepsa de ne li hepsa Amasya ne li ya Çeneqelayê ne li ya Eskîşehir Ne li ya Ceyhanê kesek nikare heqê min da bike. Wele ma ma rojeke dinê dîsa Tirxut hate Batmanê. Tirxut hate Batmanê me dîlekçî yazî kir ez û Sedîqe Can em çûne pêşiyê. Polîs hatin pêşiya me got ka dîlekçiyê bide me em ê bidinê. Me polîsa dehf da min dîlekçî bir xiste destê Tirxut Ozel û sê denga min got Gener Efû. Min got Gener Efû polîsa min û Sedîqe girt. Min û Sedîqe girt me birine dîsa çarşî qereqolê. Min dî got ewil gotin got Sedîqe can ji xwe bûka te ye. Heta ku cizdanê me ji me standin. Min dî mêrkê polîsa digot têze min got ha. Ê got ewil me digot qey got ev êna bi çiqas îşte meztir e ew gênc e û tu extiyar bûyî. Min got heyra ê wê şikir neh kurê wê hene we yek girtiye heşt mane. Û min got zilamê wê heye destê wê tije bazine we ji berîkayê deranî 17,000 we ji berîkan deranî 2500. Û min got kurê min ji xwe sisê bûn her sê jî min got di do girtîne di do mehkûm in. Min got qîza min mehkûm e min got qîza dî mehkûm e min got ez di erê ji xwe ew ê gênc be û ez ê extiyar bim. Min dî got gêze doxrî sûle. Wela bi wê re got min kurê xwe sinet kiriye hûn zincîreke mîtro û nîv bikirin bidine min 17 nîv zer ji kurê min re qediyane got ez ê têxime navê ez ê we berdim. Ê êm perê min tune bûn mêrê Sedîqe Can Xwedê bidê di ber min de ewînakê zikata mala xwe 60,000 da min jî 30,000 mala Ferhan Axa dane min Ferhan Tirk. Ez çûme wirê wa pere dane min, min jî daye û wele min min jî berdan. Min berdan û ez hatime ma em hatine malê. Berî em bigihîjin wê tarîxê wek tu tarîxa Necmettin Büyükkaya kirî. Jina me Necmettin Büyükkaya re tu alîkarî bi jina Necmettin Büyükkaya re Kaya re pir kirî. Gava piştî Mehmet Şener bi Abdullah Öcalan re ji wî qetiya û partiya Rêberî Rêberiyeke Partiya Karkerê Kurdistan vejîn kir. Piştî wê tarîxê de Abdullah Öcalan ji bo Mehmet Şener dibêje Mehmet Şener û Necmettin Büyükkaya birin Îşkencê. Birin îşkencê. Çima Necmettin şehîd ket, çima Mehmet Şener şehîd neket? Tu karî analîza wî, tu karî wî tarîxî ji me re piçekî dî ronî bikî? Biseke min Necmedîn Büyükkaya û Mehmet Şener bi hev re birine îşkencê. Bi hev re birine îşkencê Mehmet Şener. Ji xwe xistibûne qomayê ew li ew kê bû wî avêtibûne banyoyê. Wî avêtibûne banyoyê çawa darê pêşiyê qelasê spî. Ew çawa li Necmedîn dikeve li serê wî dixin di cî de ew ne dide û ne distîne. Li Memed Şener dabûn, dabûn, dabûn ê wa ya hebsçî bila îmana xwe navêjin. Bê xêr bû wî avêtibûne banyoyê. Ji xwe haya me Memed Şener deh roja. Ne di lîsta hepsê de derket, ne di lîsta xistê de derket. Mêdîzane derkete ber pacê, wî hildan ket derkete ber pacê. Navê Memed Şener bi navê bavê wî gazî dikinê. Got bêjne diya Şewket, Memed Şener hinda ye, bira here dîlekçiya bide, ya bira cinaset ramî me bidin û ya bira navî wî derxin. Rabû Bînbaşiya hepsê derkete devê derî niqut xwend, ez çûm, min got kanî Memed Şener ne di lîsta xestê de tê xwendin ne di ya hepsê de. Min dî got Memed Şener, Memed Şener, got Memed Şener gebermîş bûye. Min raşte sînga wî heta Xwedê hiner da min qîjîn ji min çû. Min got gebermîş bûye bîne cinasetê wî bide min. Got wehe got qadin û hevqa deng jê derê top teqiya. Min got top teqiya. Min got qesem dikim navê Xwedê gava tu cinaset bidî min, min got ez ê bilîlînim sê denga ez ê bêm tilîlîlîlîlîlîlî kurên bû şehîdê Kurdistanê. Min got rabû got herre heftiyek şûn de got ya mê cinaset ramî te bidin û ya wê Memed Şener navê wî derê. Ez hatim 14 dîlekçî li postexana mezin va şadê min hene hîdayeta xwe Erqan Uzum dîlekçiyê miyazî dikirin û kurkekî dinê jî hebû wele vêga navî ji bîra min çiye yekî esmer bû ew jî dîlekçiyê miyazî dikirin min 14 dîlekçî birine postexana mezin çiqa dewletê Enqerê û Qurtoxlî û Qolodî û Û ê a min dane Avrupa û min dîlekçî dane Avrupa, min got ez cinasetê kurê xwe dixwazim. Kurê min şehîd ketibe bira cinasetê wî bidin. BBC radyo got Memed Şener, Memed Taqir şehîd ketine, got hêja kîmikê wa tesbît nebûne. Piştî wîna heftiyek çû min dî heşt heb polîs saet şeşê êvarê, Hatin ber apardûmanê gazî min kirin. Hatin min birin. Min birin min birin min got wala ku berê min bidine hepsê Memed Şener şehîd ketiye ez ê min cinaset bînim û min bibine bi alê emniyetê ve wê min bigirin. Min birine ber berê min dane alê hepsê. Ez xwe re di donmîşê de ber kurê Xwedê bûm, min got ya îlahî ya Rebî ku Memed Şener şehîd jî ketibe, stêrka girî li ba va qebra xwe ez çavê min nê ku ez cinasetê wî derxim ez bilîlînim. Min birên ku wa îdare tije qumûtan in û albayê wan in û ewkê wan in, min dî got Salîha Şener, min got çi ye? Got heqê te li me çi ye? Got me rezîl dikî di nava Ewropa de, got dîlekçiyê te heta Ewropa çûne. Got li Qol û Rdiya û li Enqera got wan tirbeyê Memed Şener şehîd ketiye. Êm got BBC radyo got Memed Şener şehîd ketiye kîmikayî tezbît nebîye. Got li BBC radyo godarî dikî? Min got e ez godarî dikim. Wele got heqê te li me çi ye? Min got min Xwedê giravî min dîlekçî neşane Ewropa. Hûn amir in, min got amirê ser we jî hene, min dîlekçî dane amirê ser we. Ê got Memed Şener sax e, ê min got sax e baş e, mala Xwedê ava sax e sax e. Got em te bibine malê, min got min bibin. Wele min birên salonek bû, min li ser qoltix rûniştandin, min dî Memed Şener nava çadireke şîn de, du heb esker bi wî milî girtiye, du heb esker bi wî milî girtiye, eyn weke meriv kûçikekî dûrî cinabê wî nake. Ku bi erdê re kaşkaş bike, lî anîne ba min, ba derziyeke ew tê tune bû, bi carekê de reş û şîn bû, o laşê yî temam hingî ku ji lêdanê û li ewkê parkek li min bû awha min ji xwe kir min xizete bin serê wî min xwe bi ser ve da tewand, min got Memed Şener, Memed Şener, Memed Şener. Min kir nekir ji xwe xeberdan jê çê nebû û wî dîsa wisa xirxirandin birin. Ez jî derketime hewşa hepsê. Û min çêr li dewletê kir. Min got Kopek Tirk Cumhuriyetî, min got Qebrax Tirk Cumhuriyetî, min got Ûtwalmez Tirk Cumhuriyetî. Min bi kurmancî got, min bi tirkî nizanibû. Min dî qumtanekî got bene Baku, min got bene Baku neh qur re de. Min got ji xwe wa we wî kuştiye, ma we wî hiştiye. Were piştî wî nake bi heftiyekê wî avêtine xestexanê. Wî avêtine xestexanê, êdî teva avêtine xestexanê. Em çûne ser wanakê. Ev Ahmed Bayîq digote min, digot ana min xwe ji bo xatirê lêdana Memed Şener û îşkenca Memed Şener bi xwe şixultandiye. Îca vê gagiha yeba Apo yaziya û tişta derdixe. Simbê li ber pozê zilama tê, ne li ber pozê pîreka tê. Ola. Em karin wî xeberdanî ji bo Mistefa Qarasu jî bêjim. Mistefa Qarasu jî tanixê û tanixê tarîxa hepsa Diyarbekir e. Tu dibêjî simbê li ber zilama tê, ber pozê zilama tê. Mistefa Qarasu jî. Vêga vanê ku îfade tev ser me dane. Temama ji tirsa zilm û zorê ye. Lê simbêl li ber pozê zilama tên. Vêga Mistefa Qeresu digo ana bira daykê min weke daykê te bûna digo bira emrê min roj û danek bûna. Bes çima Mistefa Qeresu piştî qetandinê ew tarîxî bi kokê de înkar kir û ser tarîxê Ser tarîxê rast negot û bû virrekê tarîxê. Ê bû virrekê tarîxê, bû û talmezê tarîxê, bû kûçikê tarîxê. Ma vêga xelk tiştekî baş ji me ji Mistefa Qeresoûl re dibêje. Temam jî yê ku va tarîxê me xwendine û va tarîxê me dîtine, tev jî dibê Mistefa Qeresoûl bû virrekê tarîxê, bû kûçikê tarîxê. Û bû bû û talmezê Evdila Ocala dêmek ne zilam bû, simbê li ber pozê wî tune bûn. Simbê li ber pozê zilama tên, bi pîreka ve simbê nayên. Mistefa Qeresû xwe kire pîrek û çe'rka min da serê xwe û îdî ev yazî li ser me deranî. Bes ji tirsa Evdila zulmkariya û mijokdariya û bêbextiya û virrê Evdila Ocalan Ew însanê ew însanê li Diyarbekir hewka şehî hewka şerê xwe dan hewka netirsiyan ber hikûmetê rabûn û tanixê yanî şahîdê tarîxê ne hewka tişt dîtin û ew kirin çima ber zilm zilmdariya Abdullah Ocalan û bêbextiya Abdullah Ocalan nikarin serê xwe rakin. Dibe di dewleta Sûrî de Wa Abdullah Ocalan bi zulmdariya xwe û bi zoratiya dewleta Sûrî wa însana dengê wa însana dide qutkirin. Vêga Abdullah Ocalan bertîlê dide hikûmeta Sûrî. Temamê va pera dicivîne her spiyekê dikevine gerîla weke şiîran e. Gerîla di xwarina wana çiloyê dara ye xweliya nava şûva ye. Gerîla hesreta wana ke firkek av e, hesreta wa gezek nan e bixwin. Temamê va pera ji Kurda distîne dide hikûmata Sûrî û Evdila Ocala hikûmata Tirko dîsa weke erê zilm û zor dikir hema weke Evdila Ocala naylon li ser pişta wana ke nedihela, nedigot bila ji mêranî bikevin. Evdila Ocala wana ke. Bi zimar destê wa de nedikutan. Wî hikûmeta Tirkî Edle Ocala bi zimara destê wa de dikute. Edle Ocala naylon ser pişta wa dihelîne. Edle Ocala wa dixe hepsa Sûrî, ew hikûmeta Sûrî bi destê hev digirin. Ji xwe wana kê difetisîn hinek dibê hebûn ji xwe nizanin ji xwe ku xelkê Kurda dibê ji xwe kurê me sax in ba Edle Ocala ne. Nizanin ku hestiyê wa jî riziyane. Ha ji wê yekê ji Edile Ocalan. Di demekî de ku tê guftugokirin zindana Amedê bibe muze, muzexane, dengê Salîhe Şener ev dengê ku min beşek jê di xeleka hefteya derbasbûyî me belav kir. Ev beşê didwa û hin beşên din jî hene ez ê belav bikim. Ev dengê han belgeyekî gelekî girîng e. ji bo dîroka Kurda, ji bo dîroka zindana Amedê û berxwedana Amedê. Evî dengê hanê pkk hewl da reş bike û bibirîne. Dewleta Tirk jî hewl da ku reş bike û vî dengê han bibire lê dem hatiye ku ev deng derkeve bibe milkê dîrokê, Kurd nas bikin. Kurd ji gewrî û dengê dayikekî Kurda dîroka pkk nas bikin, rastiya pkk nas bikin, rastiya Apo nas bikin. Ev dayika Salîha Şener dayika me teva ye, ne milkê malbata Şener tenê ye. Mihemed Cahid Şener jî ne milkê malbata Şener. Dibe ku hinek ji malbata Şener xwe bixeydînin. Dibe ku hinek aciz bin, dibe ku birînê wan yanî wilo hesab bikin ku em birînê wan vedikin. Rêz û yanî herme ji bo malbata wan. Lê ne Salîha Şener, ne Mihemed Cahid Şener ne tenê milkê vê malbatê ye, milkê gelê Kurd e, milkê dîrokê ye. Nirxên netewî ne. Nirxên netewî ne. Dema ku min got roj wê bê em ê li Qamişlo, li Dêrikê û navê Mihemed Cahid Şener û Salîhe Şener li li saziyên li saziyên Kurda wê were kirin. Li Amedê jî bi vî rengî. Niha ha de piçek xwe vir di wir de dibi û nizanim çi û li gorî mentiqê pkk dizanin. Hadep û ev kesên ku ê ku şahidê wê qonaxa hanê, wê dema hanê dizanin derewên pkk nikarin helwest bidin, nikarin nerîn, nagêjin wê helwesta Salîhe Şener ku li hemberî dewleta Tirk û li hemberî pkk. Helwesta Salîhe Şener ez pir nêzîkî helwesta xwe dibînim yanî ev jina hanê dayika min e ez jî li hemberî dewleta Tirk, li hemberî kiryarên mîtê, mentiqê dewleta Tirk, asîmîlasyona Kurda, tinekirina Kurda, valakirin û şewitandina Kurdistanê ku di van qonaxên dawî, di van salên dawî dihat kirin û pkk bû alav, helwesta rexneyî li hemberî dewleta Tirk ne li hemberî gelê Tirk, li hemberî dewleta Tirk, rejîma Tirk û li hemberî pkk û Apo ku çawa bûn alav û koalîsyonekî veşartî di navbera pkk û dewleta Tirk li dijî gelê Kurd, li dijî doza gelê Kurd, tevgera siyasî ya gelê Kurd pkk ew rol avêt ser xwe û heta roja îro ew rol berdewam dike. Ez jî wekî Salîha Şener xwedî helwestekî rexneyî li hemberî dewleta Tirk û li hemberî PKK niha Apoçî dibêjin xizmeta mîtê û xizmeta dewleta Tirk nikarin nikarin qeyd û bendê ku PKK û Apoîzm Apoçiyetê di serê wan de li ser mejiyê wan girêdayî nikarin wê wan qeydê han bişkînin, nikarin ji axura PKK'ê derkevin. Hûn wekî kerî û xweziya ji mala Xwedê re apo rêber bana, şivan jî bana. Lê şivanekî ku vî keriyê hanê yanî dixe xizmeta dewleta Tirk, polîtîkeya Tirk, rejîma Tirk, stratîjiya dewleta kûr a Tirk li hemberî gelê Kurd. Ez wekî zarokekî, wekî kurekî Salîhe Şener xwe dibînim. Salîhe Şener çar çend zariyê wê hebûn, çar kes bûn, ez ê pênca, ez xwe ê pênca dibînim. Yanî Salîhe Şener ji min wekî dayik e, wekî dibistan e, ez yekî şagirtekî di vê dibistana hanê a Salîhe Şener de roj bi roj mezin dibim û ji dibistana wê feyde dikim û hewl didim ji bo gelê xwe ev sûdeya hanê, ev feydeya hanê bidim pêşberî raya giştî. PKK dixeyîde bi kêfa xwe yê. Ev kesên ku ji PKK'ê qut bûne dixeyîdin bi kêfa xwe ne. Ji xwe dewleta Tirk dixeyîde xem nake. Dewleta Tirk ji min razî be dibê ku ez li xwe bi şubhet binerim yanî. Ez li PKK jî ji min razî be Divê ez bi guman li xwe binerim. Di vê qonaxa hanê de ez xwedî helwestekî wekî 2023 de Salîha Şener di 93 de vê xwedî vê helwesta hanê bû. Ê me ez pir dereng em pir dereng man yanî lê ez bi hêvî me gelek jinên Kurda. Xortên Kurda, nivîskarên Kurda, entelektuelê Kurda ji Salîhe Şener feyde bigirin, feyde bistînin û ew jî xwedî vê helwesta hanê bin li hemberî dewleta Tirk û alavên dewleta Tirk ku pkk dibe, hdp dibe, çi dibe bela bibe, kî dibe bela bibe, kesê ku têkeve, kesê ku ji dervayê stratejîya Kurd û Kurdistanê, ji dervayê stratejîya mafê gelê Kurd, ji dervayê stratejîya ku heqasa qurbanî di van salên yanî 30-40 salê dawî ji bo vê stratejîya hanê xwîna xwe rijan, kesê ku li dervayê vê çerçeveya hanê kêm zêde wê di xizmeta dewleta Tirk de ew ê di wê rêyê de be, ez ne di wê rêyê de me. Ez hîna ez hîna bi wî mentiqê hanê nêzîkî mafê çarenûs, mafê Kurdayê bingehîn, mafê Kurdayê sereke, dewletekî Kurd di hundirê Rojhilata Navîn de çêbibe hema bere bere yanî yanî bi qasî 1000 metre kare be. Dewletekî Kurda, tiştekî Kurda hebe dibin roja ku sibehê yanî li me tê hilê û diçe wekî diçe ava wekî hemû dewletên dinyayê dibin vê rojê de dewletekî Kurda jî tiştekî Kurda jî hebe ku yanî meraq û merama Mihemed Cahit Çener, Çetîn Gungor, Enwer Eta û bi deh hezara şehîdên serxwebûn û azadiyê hebû. 1000 silav ji bo giyanê Mihemed Cahit Çener û hevalên wî, 1000 silav ji bo giyanê dayika Kurd Salîhe Şener. Heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin. Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin.